Dirêjkirin ne baş e. Zaf zêde xeberdan Quranê de xweş e, saet se carî xweş. Li serê miqrofyonê rûniştiye 1929 Patnoslî Hecî Abdulkerîm bavê Abdulrezaq. Esselamu aleykum ya cemaata Kurda ve aleykumusselam ve rahmetullahi berekat ya eyyühe zelat sen misin gelen az meram çok kelam. Ay lolo dem û devran dem û devran dem û devran Hacı Efendi siha dara çerxa koca felekê Hetanî subê hetanî serê ji kesî re nagre tu qewla tu qirara. Belê ji bona rizayê Xwedê wextekî Selîm Paşa Suleyman Paşa hikûmdarê xelatê. Ema ji bona Xwedê çiqas saniye û deqîqe û saet û roj û sal me tên derbas dibin bi emrê quwet û qudreta Xwedê. Belê ji bona Xwedê Selîm Paşa, Suleyman Paşa bi hev re bê ewlad bûn bi hev re digotin duayê berê meqbûl bûn got were em ê niyazekî bikin ji Xwedê. Dema her du bira ku niyaz dikirin ji Xwedê bi hev re soz dabûn sozê îmanê. Îcar Selîm Paşa gote Suleyman Paşa ku eger hemla kifletê min qîz be, ez ê qîza xwe bidime kurê te da bi awayê şer'a Xwedê. Ema ji bona Xwedê sal û meh temam derbas dibin bi emr û quwet û qudreta Xwedê. Belê Suleyman Paşa diçe dimre dikeve ber meşiyeta Xwedê. Xelaqê aliyê Xwedê kurekê didê gava Selîm Paşa belê hemla wî derdikeve qîz ema namîne ser ehd û sozê xwe yê berê. Hacî Mihemed Efendî tu kes ses şerm nake ji çavê bin axê. Wela dem û dewran, wela siya dara çerxa koca felekê, heta nisibê ji kesî re nagire tu qewl û tu qiraran. Ema ji bona rizayê Xwedê yetîm emrê wî diçe heftan da belê apê wî dike golikvanê xelatê. Serê wî belê wî ca temam rûtibe ji ber tîra tavê. Di pêwî re dikin 7000 kelemê çolê. Dane pişta wî jî ka dolabê. Belê xwarina wî bi bihûrî binîşkebê tayîna wî kerînanê ser sêlê. Şeytan eleyhî lanet Xwedayê alîye kiriye dijminê mêrkê Îslam wisa dike derke ji terîqa heqiyê. Gava ku şeytan dikeve bi çenga yetîm belê ji bona xwe de yetîm netebitiye tê bi zarê xelqê re dikeve kap û xumarê. Ema ji bona xwe de pîrek hatiye got kuro leho te gol ka me hîçe kê derê îca yetîm kire gazî golê lê pîrê bavê min ji bavê te re golik van dikiribû cehnem belê hetanî gorê ez nizanim gol ka te maye kê derê. Le kurekî pîrê heye tu dibê qitîtkê kulê. Ema ji bala xwe de dibe bela serê yetîm yetîm ya xwe xwe xilas nake destê ew ji heyata dinê. Lê belê gava toqatekî lê dixe li guhê kurê pîrê dibe qerebalxa pîrê diçe bal Selîm Paşayê apê yetîm dibe sonda sonda apê û amojnê. Gava ku yetîm tê malê belê apê bi qefşe gonî lê dixe bêîmana jinba apa wî lê dixe bi bistê. Eman ya Rebî tu neynî serê ezîzê ber dilê her tu kesî belê ji bona Xwedê yetîm dixeyîde berê xwe dide pozê Subhanê li tanga dîzdar du malê li pozê gîrê neh meha mînanî heywanekî heywanê kovî bi devê xwe diçêre li erdê. Di bin pêwî de berf dihele xwe digîne kurik ormixê. Belê wî ca nîvê şevê rovî li dorê tewla baza didin diçin û tê. Xaliqê alemê kurmanc dibêjin Xizir halbûkî navê wî Xidir eleyhisselam bê hewara ummeta Muhammed Mustafa cemaeta golê la dewran. Her baş hecî. Belê dibê Xidir tê xewnê dibê kurê min lawo ji îro şûnde emrê te 35 sal e li dinê. Belê tê bibî tiyarekî tekebûr tu desta nebînî ser destê xwe ra li dinê ya li nis ecelê te bi destê kovî heywanê çolê bi quweta Xwedê bi dest lêdayîna Xidir eleyhisselam li pişta yetîm dabû qeweta 72 pehlewanî zêde bû li milê yetîmê çolê em werne dora Selîm Paşa belê apê yetîm gazî dike kîjan deyndar e. Kîjan xûndar e, kîjan ku zewice namûsa wî li ser tunebûna malê dinyayê maye di mala bavê. Herin bînin ewî êtîmê min bigirin bînin ji pozê Subhanê ez bikujim xilaskim ji azabê dinê. Tengaya wî çi ku hebe ez ê bi destê xwe derdê wî derman kim. Belê ji bona Xwedê eger nîşaniya wî ez ê siyar bikim bînme malê. Ji hev re xel dibe telal dikeve çarsiyê. Em hene dora Cafer Beg lawê pîrê ketiye tunebûna malê dinyayê wextê ew li zengîn bû. Ku zewicî bû xaliqê alemê belê malê dinyayê emlaka bavê kesî nîne ne tapî ne zuliyet û ne tecîre tu kese tesarif nake. Bêje hetanî ku ez sax bim bimînim bimirim li dinê. Belê çerxa wî çep dizvire dema dikeve kirasê feqîriyê. Ew heft salê wî ye belê îca dergîsiya wî yanî nîşan olarak li ser tunebûna malê dinya maye li mala bavê xilûl û dewran. Welasiya dara çerxa koçê felekê heta serî ji tu kesî re nagire tu qewla tu qirara. Lolo dewran Cem dema ku Cafer Beglawê pîrê evê kelîmê û gava dibê tê hizûra paşê. Dibê min bihîstiye te gote yê qandar e yê xûndar e yê ez zewcî me li ser tunebûna malê dinya nîşaniya min maye li mala bavê. Ez herim ewî êtîmê te bigirim bînim ji pozê Subhanê belkî tu bikujî xilaskî ji ezabê dinê ez bi mirazê xwe şa bim. Belê ji bona rizayê Xwedê xelk ji min re tu pirsan nebe. Gava ku belê ji bona Xwedê padşa îmza dide Cafer Beglawê pîrê vedigere hespê xwe dikişîne ji pag û tewlê. Dergîsiya wî li pêşê çilta satilê tokmak davêje zendê dibê kuro tu were vegere ji vê oxirê rizqê xwe nexwaze ji ebda her daîma bixwaze ji Xwedê. Belê ji bona Xwedê dibe lê lê min milê bavê te şikêna deva heft salê min e li ser tunebûna malê dinyayê ma tu mayî li mala bavê bi quweta padşahê jorîn ez ê hefteke dinê li derê mala bavê te îca bi kutum defê û zurnê. Êca dergîsiya wî dibê min guman heye ji erşê Xwedê belkî tu ji vir da bi xêr herî ji wê da bi belengazî bi rezîl û zelûlî bi ser min da bê. De dema Cafer Beglawê pîrê berê xwe dide pozê Subhanê gava ku diçe hespê xwe qaş dike li divê rê. Madeyna xwe dide yetîmînanî karekî kar xezale di nava berfê de hilkeve dakeve li berfê. Rovî li dorê tewlebaza didin diçin û tê gava ku Cafer Beg destê xwe davê çepilê yetîm kaş dike ji nava berfê. Qîrînek dikeve yetîm dilerize her heftebekê arşê Xwedê. Carekî Xidir dikeve bîrê dibê ya Allah û ya Xwedê pê xwe datîne erdê. Mînanî sikekî meriv bikute di erdê çaqil belê li ber germa havînê pê yetîm naheje ji erdê. Yetîm çiqa kulmekê li defa singê Cafer Beg lawê pîrê dixe şeş heft parxanê rastê dişkêne têne sorgiyê baliyê çepê. Belê 24 saet baygin olarak dimîne li erdê parxanê çepê têne bajê rastê. Belê bi gotinê birûkan ehalya bêne girara çirîşê devê yaro tê. Destê yekîm kê. Ene belê ji bona rizayê Xwedê wî ca term û cenazeyê wî bi şirîtê girê dide li ser pişta hespê. Dergî çavdêna Xwedê yaro çiqa bi dilekî xêr xweşî ji wê de nayê. Dibe mala te şewitî ne min got rizqê xwe nexwaze ji ebda bixwaze ji Xwedê ew kesê ku Xwedê red ke her daîma ya şamîş nabe li dinê. Di nava evda de asayîşa wî rezîliye belê her kesa ca dike serê şaqan û kelamê. Ma Xwedayê Teala gele navê wî ne. Navekî û heq e ku bida ku da bere ku da dizvirîne tîne ser nuxta heqiyê. Ede belê ji bona Xwedê ew me ne dora yetîm. Yetîm dêna Xwedê peyakî derbas dibe li durbê li peya dike selama Xwedê. Peya tenezul nake bi yetîm re xeber bide hilde selama Xwedê tu nebê peya xiristiyana mala wî li Elcewazê. Fileye terziye xelkê taxê. Ku gava diçe dêna xwe dê şûrekî li pişta peyê ye mertalek di mila dane destê xwe gava davêje pêşîra peyê datîne erdê. Şûrê pişta peyê vedike dike boxazê dêna xwe dê êsreke zirav ji çava datê. Peya dibe tu bidî xatirê Quran û Încîlê ez file me terzî me mala min el cewazê heşt qîzê min ê ser kur hene ez îdara wan dikim bi vê terzîtiyê bi baq baq pîvazê mehelê tu min nekuje wextekî Xwedayê aliye ku da bihere tîne ser mala heqê belkî tu wextekî bizewcî ez ê ji te re bidirûm kincê zavatiyê ji peya distîne şûr û mertal ew peya didine hev da destê biratiyê. Li berê xwe dide îca gelo ji bona Xwedê li terefê Milazgirê dêna xwe dide belê xançîkî îca xaneke muntezem li kavila leterê diçe ber xana leterê dêna xwe dê pîrekî fanî skembîl avêtiye erdê belê mija lê dixe li nirgêlê kalê îca pîrê fanî pêk bi ser pêkî re avîtiye nizane dinya çawa diçe çawa tê. Îca ku lê dike selama Xwedê pîrê fanî dibê tu bi xêr hatî kurê min tu ji ku hatî tê herî kê derê bab û cê xwe ji min re bêje. Dibê ey pîrê fanî bavê min genime dayika min cê ez nizanim ez ji ku hatim ez ê herime kê derê. Ey dibe kurê min lawa ez bê ewladim tu ji min re bibe ewlad heta ni roja axiretê dibe ewladê pîrê xwe fanî dikeve berxana leterê. Lê belê çiqa bazirganê dewletê hene tên dibine mêvanê xanê ew me ne dora zor Mahmûd Qeregetranê salê. Belê ji bona Xwedê ya malê wî eşyayê Misrê bazirganê dewletê tê ew ê şevê dibe mêvanê xana leterê. Lola dem û dewran Olasiya dara çerxa kocê felekê heta nisibê tu kesî re nagire tu qewl û tu qiraran. Lola dem û dewran Dema ku yetîm ji zor Mahmûd Qeregetranê salê re dike îkram û izzetê. Ema ji bona xwe de dema ku sibe randibe ro derkeve ji quleyê kafa bazirganê xwe bar dike ji xanê. Hew ji bona rizayê xwe de gava ku îca yetîm diçe pêşê. Dibe lawo tu bidî xatirê xwe de ma qey ez xulamê bavê te bûm te negoşte re çar quruş perê kiriya xanê. Ema ji bona xwe de zor Mahmûd dibe tu nizanî ev bazirgan ev mala malê dewletê. Heta li rojekî heyata ku min sax be min nedaye tu camê re belê çar quruş. Eleyse ve madem ku tu hîn nebûyî. Îro pênc heywan bi barê xwe va bide lutfen derbas be li rê. Ê lewa dibe ez ya kirxe kirxe ya wî bêşe. Dibe wele bawer ke tu sed pereyî di destê min de nabînî yanî ku kiriya xanê. Ê sed vê madem tu di ber hindikî re nayî nîvî mî nîvî te tu serê xwe xilas ke îca here li durbê. Lewa dibe xweş peşa belê karwanê min de ez ê şûrekî bavêj meskiyê te de serê te bikim hola pişxanê. Yetîm dibêje fazle xeber nede madem terka kewran bide eger tu ruhê xwe xilas bikî ji dinê. Ema ji bona Xwedê gava ku wisa dibêje îca zor Mamûd Qeregetranê salê yetîm dibe ya Allah û ya Xwedê. Şûrekî davêje serê zor Mamûd Qeregetranê salê serê wî dike hola pişxanê ewî kewranî teman vedigerîne ji pîrê fanî re wekî dibe danzdeh bavê min kalê ku bixwin xilas nabe eva malê dewletê lolo dewran. Bira ew ji xwe re bibe xançî bikeve ber xanale terê em wene dora qeda kurê mîrê paloyê. Bîhîtiye mervekî zor qerah ketiye ber xanale terê radibe li hespê xwe siwar dibe. Hespê wî navê wî bacaxê çê gava ku tê belê mihariba yetîmê ku ketiye ber xanale terê. Yetîm ku gava wî ca radibe dûrbînê berê dûrbînê dide çiyê li dirbê deştê. Madêna xwe dê tozekî qewî radibe li dirbê dibê qesem dikim bi wehdeniyeta Xwedê heft rihê min hebin rihekî xilas nabikim destê evê xwe yê tozê. Gava ku ew wî radibe Wexta ku vegerande xanê bazirganê Zormamûd Qeregetranê salê wî çaxê hespek di bin dabû li ser textê eniya heywan nivîsîbûn Demirqulê heywanê surê belê şûrek li pişta Zormamûd bû terîqê tîrkeban belê ji xeybê ser tîrkê tîrkeban ji xûnê şûrê wî lahorî qetilê Gava ku yetîm girê dide şûr mertal davêje milê xwe siyar dibe li demirqulê heywanê sirrê ew jî tê pêşa qeda kurê mîrê paloyê. Êlawa dibe ma te ev der xalî dîtine belê ji bana xwe de ka tu li min nakî selamê. Lawa ev der serbest nîne kese nikare li vira bike nêçîrê. Êleyîse dibe lawa eva heft salê min e ez gerim li hewa îsal daxilê erdê dûm ez hatime bona qevza rihê te bikim te xilas bikim ji heyata dinê. Keko dibe el uddetu alel rawiyetu gune li stûyê şeytîn be eva kilame ne kilamê qedîm e ne Quran e Xwedayê aliye me nekşîne evê mehkemanê. Belê ji bona rizayê Xwedê. Gava ku vê kelîme dibe tu bidî xatirê Xwedê. Lê belê ji bona rizayê Xwedê ew yetîm heft roj heft şeva gava ku dikin muharibê. Yetîm dibêje qeda kurê mîrê paloyê dibe ancax ruhê van heywana dide û distîne Xwedê. Tu were merin îşev bibe misafirê me zey te re bikim ezet û hurmetê gava tê dibe mêvan heta nisûca mêvanê yetîm heta nisibê dimînin li xanê jê re dike ezet û hurmetê sibe ro derkeve ji quleyê qafa miyezin dibe siya qirşê û yetîm qeda kurê mîrê paloyê desteveyne kemberê qewetê heft roj heft şeva gava ku destê xwe davên kembera quwetê gava Xidir tê bîrê dibê ya Allah û ya Xwedê îca qeda hildida datîne erdê dêna Xwedê hêsrekî zirav ji çavê qeda datê dibê tu bidî xatirê Xwedê eva heft rojê min e ez zewcî me nîşaniya min maye li mala bavê her du ji hev re dibine deste birayê axiretê belê qeda navê yetîm datîne Hestiyê Ehmed kurê Silêm. Ema ji bona Xwedê mervekî tebitî îca ket û berxana leterê yek jî hat bû hevalê mînanê qitîtkê kulê jî. Min dî gava ku Hîcasî Ehmedê Silîvî dibe ye ye belê qeda kurê Mîrê Paloyê dibe tu rabe berê dûrbînê bide çiyê û deştê. Gava berê dûrbînê dide dirbê û li rê û li çiyê vedigerîne deştê qazana mêrga gulê dêna xwe dê çadirekî vegirtiye belê li deştê. Belê tîrêjna çadirê daye derdorê çîmenê deştê. Dibê qesem dikin bi navê Xwedê çadirekî keskî piçûk vegirtine li qazana li deşta gulê dibê ew heye tuneye çadira felekê. Em ê herin felekê re bi kutin çîni dawê bixwze çima cahila bêmiraz dikuje davêje qebrê. Divê qesem dikim bi wehdeniyeta Xwedê wexta ku em çûn me felek girt. Eger ku felek ber destê te xilas be ez ê te şûna felekê bigirim bidime tobê. Saet xweş Hecî. Lolo devran Wele babo siya dara çerxa koce felekê heta nusibê ti kesî ra nagira kewla nuqurana. Lolo devran Min dî qeda kurê mîrê palayê gire gazî ku ev kurê bêbava Xwedê di bîra vî nayê. Pirsa xwe diziya va dibêje newêre eşkere bibê meriv çawa felekê re dikute kînê û bixwizê. Belê ji bona Xwedê ew çadir kê ye ya Emer Axa bavê Xecê heft birayê wî hebûn li ber yê lê kiribûn destê zorê. Ji destê birayê xwe bûye qaçax yanî koçer olarak belê hatiye welatê Serhedê çadira xwe vegirtiye li qazana Mêrga Gulê. Eleyse dibê ku lawo ez birayê te yê piçûk im, madem tu birayê mezin î meriv çawa bi felekê re dikute kîn û bixwizê. Dibê lawo qesem dikim bi navê Xwedê em ê niha herne dora felekê. Eger felek destê te sax xilal be yeqîn bike ez ê te şûna felekê bigirim bidime te û bê. Dema ku navê qeda, navê hespê qeda kurê Mîrê Paloyê Bacaxê şê navê hespê Siyahmed. Belê demirqula heywanê sirrê. Gava her du li hespê xwe siyar bin hev ra îca datînin soz û qewl û qirar û bextê dinê. Dibê wextê ku em çûne yaxinê çadirê tu hespa bi here bavê tewl û çîdarê. Ku tu dereng werî ez ê li te bigirim maniya agir û qelûnê û cixarê û nirgêlê. Ez ê destê xwe bavê me şûrî li hewrî qetlê tu bi reve li derdorê çadirê. Binê ez qesem dikim bi navê Xwedê ku felek destê te xilas e ez ê muheqeq te şûnayê bigirim bidime tobê. Le gava ku diçine yaxinê çadirê belê qeda gava ku vê sibekê ye. Hespa dibe davê ye tewl û çîdarê dereng tê belê uca. Sî Ehmedê Silîvî çavê dibine kaskê xûnê boxaza wî dibe dara çinarê cotkî eniya wî dibine çokê devê. Divê qesem dikim bi navê Xwedê tu dereng hatî te çima ji min re naniye agirê cixarê manikî digire nirgêlê û qelûnê destê xwe davê şûrî lahorî qetilê mînanî teyrekê atmece bide ser teyrê dinê dizvire wica qeda li dora çadirê şûrekî davêje qeda belê mînanî dergekî na du derga wica çadir diqelişe dikeve erdê wî. Ay bira ka kul bikeve mala bavê qîze qîzek niqab kiriye yanî perde olarak rûniştiye li ser xaliyê çêdike tilî pê çê û şinge şinga wî çêdike belê xalî çê wî ca ku gava dest avêje dar û berşa dar piştan belê pîj û kergê da şinge şinga wî ya dikeve erdê gava ku ya dêra xwe dida ji jinişkê va du agîta girtibû li dora çadirê. Îca pêşa niqabê serçavê wî diçe belê îca Sî Ehmedê Silîvî baygîndiye dikeve erdê. Îca qeda kurê Mîrê Paloyê serê Sî Ehmed datîne ser çokê çiqa çavê xwe vedike dibîne tekrar baygîndiye dikeve erdê. Dibe lawo tu bidî xatirê xwe de tu rabe ka îca aqilê xwe top ke va çadira bêxweyî ne xelqê namûsa xwe ji kesî ra xweyî negîre. Namûsa temaman e bi awayê kelîmê şerîetê. Gava ku îca jê dipirsin dibê lê lê xwe hingê ka tu çawa xwişk û diya me ya axretê xwe yê vê çadirê dibe ez heme qîza Emer axa me mala me wextekî ji beriyê hatiye li vê derê navê min Xecê ye. Bavê min bi heq birayê min va belê çûne çiyayê hanê rah û nêçîrê. Gava ku yek bavê Xecê heft birayê Xecê hene heştane du du bîsyar in bilê berê xwe didine îca nêçîra çiyê. Dêna xwe didê heft birayê Xecê hene mînanê heft kurê Sebatê birakî wê heye piçûçke tu dibê qitîtkê kulê. Divê qesem dikim bi navê Xwedê ev siwarê hanê muheqeq çûne çadira Xecê dema ku ew xwe bigîne bal Xecê ez ê Xecê bikujim rihê xilas bikim ji dinê çima xelqê bê îzin hildide çadirê. Qeda dibe heylo bira hûn bine xatirê Xwedê çawa Xecê xwişka we ye ew ka dayika me ye axretê. Gava belê ji bona Xwedê wî heşt malbata Xecê du du ji misafirin dehm zelam dibine misafirê Xecê. Ku bikeve mala bavê Xecê mînanî kareke karxezale çîngîn dikeve mînanî vek ciniqe ya ji beriya çayê şengarê lanê li ber tomê hewşanê. Gava ku radibe ji siwara re dibîne tevdîra nan taştê êvara textê Emer Axa tê erdê. Sî Ehmed dibêje qeda ka bêje çi dibêje bêwîje em li dawê li te dikin awayê şer'a Xwedê. Dibê kuro lawo tu kurê Mervanî ca bêle bira sifre rabe ji erzê. Em kurt bi birin kerî bê gele cemaet gava sifre radibe ji erzê bi awayê şer'a Xwedê. Îro belê ji bona Xwedê qeda kurê Mîrê Paloyê. Le çawa ku kunya xwe sicîla xwe ya Sî Ehmed yek bi yek dixwîne ji bo xatirê Emer Axa bavê Xecê heft birayê Xecê dê. Belê ji bona Xwedê bav û birê Xecê mizakire dikin dibe wekî em ji ber birayê xwe apê xwe Firar Olar hatine welatê Serhedê. Em ji destê vana xilas nabin ma me qey navê van nebîhtiye belê ji bona Xwedê eva tur û av roj me re nahêlin li dinê. Belê bavê Xecê dibê bi awayê şer'a Muhammed qîzeke min qurbana te kiriye bi awayê nikah û tezwîcê. Eman qeda kurê Mîrê Paloyê dibê birayê Sî Ehmed em ê bûka xwe siwar bikin biherine ber malê. Sî Ehmed dibêje lolo bira wextekî qeda bê li eslê jinê. Wê wextekî tevê laqirdiyan û tana da bê tu mervekî rûte peya bû te hatibû ez bê tu ne îca hildan bir mekeba. Ê gele cemaeta sekînî ew riyê şirîtê dinê xilas bû eva îade riyê dinê. Ema ji bona Xwedê got sibê Xecê bêje min da bê tu mervekî zelamekî tek bûyî te ez bê mesref siwar kirim kirime kebaniya ber malê. Wextê ku ez yetim bûm li poze Subhanê deste birakî min terzî bû mala wî li El Cewazê ez ê herim bikim mesrefeke gayetsiz. Ez ê paşê Xecê siwar kim têxme ber malê ber malê. Belê ji bona Xwedê tu were emniyeta însanê vî zemanî îca Sîahmed her du tiliyê qeda kurê mîrê paloyê girêda bijîka dolabê. Belê bijîka kebanê berê xwe dabû Elcewazê. Em wene dora Qelp Ahmed kurê Îmamê Xinûsê ew jî di heft saliya xwe de bûbû aşiqê mehşûqê Xecê ku bihîstibû qeda kurê Mîrê Paloyê yanî helal olara xwestiye ji boy xatirê Sî Ahmedê Sulê. Belê Sî Ahmed her du tiliyê qeda girêdane bijîka kebanê, berê xwe daye El Cewazê ji boy mesrefê, ew radibe eskerekî giran dike hildide bilê tê dora çadira bavê Xecê. Belê ji bona Xwedê eskerê wî bilê wî ca hereket dike ji Xinûsê em kurt bibirin kelîmê tê dora çadira bavê Xecê. Heft roj heft şeva dikin muharibê dikujin bav û heft birayê Xecê. Belê Xecê qeda datîne ser pişta hespê ema şayet herdu destê wî girê dayne ka merivê bi destê girê dayê. Belê Sî Ehmed herdu tiliyê qeda girê dane bijîka kebanê berê xwe dayê El Cewazê ji boy mesrefê ew radibe eskerekî giran dike hildide Belê tê dora çadira bavê Xecê. Belê ji bona Xwedê eskerê wî belê wî ca hereket dike ji Xinûsê em kurt bibirin kelîmê tê dora çadira bavê Xecê. Heft roj heft şeva dikin muharibê dikujin bav û heft birayê Xecê. Belê Xecê qeda datîne. Ji kerema xwe re kanala Şakirê Kopê li ser Youtubê biecibînin, bişopînin. Ji bîr nekin abone bin.